درۆژێکەوە کە ئیرۆدا هەشت پێشمەرگەیەن ڕۆژ دشێرێ ڕووبڕووبوونا دوژمنên Kurdistanê û hejda şabî û milîsên Îranê de li berên berevanî û rometê li herêma Kurdistanê canê xwe kirin qurbaniya azadiya gelê xwe û şehîd ketin. Roja 26 Cotmeha sala 2017 heşt pêşmergeyên leşkerê roj piştî şerekî giran tomarkirina dastaneka dîrokî dana waneyên wefadariyê li pêş dijminûna hezên Kurdan şehîd ketin. Lê bilehengî û viyana wan û hevalên wan ji pêşmergeyên roj plana hejda şabî û deshelata Iraqê û milîsên Îranê duê demê de neçûserî û hatin şikandin. Ew serkeftin bû sedem ku plana dijminên Kurdistanê bi giştî raweste. Bi daxuyanî çendî pêşmerge mêrxas û canfîdayê welatê xwe ne. Asanî tu alî yan jî tu çek û hêz nikarin ji wan derbas bibin, welatên wan dagîr bikin. Nav û ji dayîkbûn û cihê şehîdbûna wan pêşmergeyên qehreman wisa ne. Pêşmerge Elî Newaf Resûl ji dayîkbûyê Dêrikê li bereya Zumar şehîd ket. Pêşmerge Cemal Mustafa Ehmed ji dayîkbûyê Girkêlegê lê bereya Zumar şehîd ket. Pêşmerge Mehdi Slêman Omar ji dayîkbûyê Dêrikê lê bereya Zumar şehîd ket. Pêşmerge Rodî Salih İbrahîm ji dayîkbûyê Dirbêsiyê li bereya Ên Ewês şehîd ket. Pêşmerge Abdulhennan Hennan ji dayîkbûyê Efrînê li bereya Ên Ewês şehîd ket. Pêşmerge Eldar Hewas Nadir ji dayîkbûyê Amûdê lê bereya Ên Ewês şehîd ket. Pêşmerge Îvan Mihemed Emîn ji dayîkbûyê Çilaxa lê bereya Ên Ewês şehîd ket. Herwiha pêşmerge Kelhat Hacî Şêxê ji dayîkbûyê Dêrikê li bereya Ên Ewês şehîd ket. Dijminên Kurd û Kurdistanê her dem hewla dagîrkirina Kurdistanê û tunekirina destkeftinên Kurdan kirine. Herwiha ji sala 2014 ve hewlên têkbirina Kurdistanê û destkeftin û serkeftinên wê dan û ew destkeftin bi xwîna şehîdan serokatiya serokê dîrokî Mesûd Barzanî hatine encamdan dane. Lê xewn û armancên dijminan bi xwara girî û lehengiya pêşmergeyên Kurdistanê û mil bi milê leşkerê roj li gelek bereyan bi taybet bereya Zumar û Sihêla li Ên Ewês bi dawî hatin. Pêşmergeyên roj dastanên dîrokî tomar kirin, serkeftin bi dest ve anîn lê qelenê wê jî xwîna gurzek jê pêşmergeyên leşkerê roj bû. Bi biryar ji Serok Mesûd Barzanî hêzên pêşmergeyên leşkerê roj di sala 2012 de hatiye damezrandin. Ezmûneka wan ya berçav di şerê rûbirûbûna Daişê de û dijminên Kurdistanê de heye. Ji sala 2012 ve tanha bi dehan şehîd dane û xebata xwe di sengerên şer de berdewam dikin. Bi piranî zarokên Rojavayê Kurdistanê ne. Herwiha ser bi Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ve ne ev çend salin li benda vegerê bo Rojavayê Kurdistanê û parastina